Belê, vê bûyera ketina balafira Rûsî Soxoy 24 dinya tevlî hev kir. Li Sûriyê li ser sînorê Tirkiyê rêze çiyayê ku Tirk jê re dibêjin çiyayê Turkmenan heye. Ew çiya di navbera Sûriyê û Tirkiyê de ye. Di navbera her du welatan de hatiye parçekirin. Li aliyê Tirkiyê parêzgeha Hatayê ye ku piraniya xelkê wê parêzgehê Elewî ne. Li aliyê Sûriyê jî Turkmen in. Çiyayên Turkmenan li ser sînorê sînorê çiyayê Kurdan in, çiyê ew jî li parêzgeha Laziqiyê ne. Ev der hûn dibînin ev çiyayê Turkmenan in. Piraniya kesên ku lê dimînin Turkmen in. Li ser sînorê wê jî li vî alî gundên Kurdan hene. Kurd jê re dibêjin çiyayên Kurdan. Çekdarên Turkmenan li vê derê bi cî bûne. Ew hejmara wan ne gelekî zêde ye. Lê Tirkiye alîkariya wan ya lojîstîkî û ya çekan dike û xwedî li wan derdikeve û dibêje eger zerarek bigihê wan Turkmenên ku li wê derê dimînin ew ê mudaxele bikin. Îro Tirkiye mudaxele kir jî ne wan diparêze û nahêle kesek tu ziyanê bigihîne wan. Îro serê sibehê saet 10:24 deqe bi dema Şamê balafireke Soxoy 24 ji aliyê balafirên artêşa Tirk F-16 ve hate xistin. Pîlotek hate kuştin, yek jî wenda bû destpêkê digotin lê opozîsyon dibêje wan her du pîlot kuştine. Fermandarekî Turkmenan jî diyar kir ku wan her du pîlot esîr girtin destpêkê piştre ew kuştin. Di encama ketina balafirê de du gundî jî birîndar bûn, perçeyên ku ketibûn li wan her du gundiyan ketin, niha li nexweşxaneyên Tirkiyê têne dermankirin. Rûs çi dibêjin? Rûs ji aliyê xwe ve dibêjin ku balafira wan nêzîkî 4 kîlometreyan di nava axa Sûriyê de bûye. Li di nava axa Sûriyê de rastî êrişa balafirên Tirkiyê hatiye. Lê berdevkê artêşa Tirkî jî ji aliyê xwe ve dibêje balafir derbasî nava axa Tirkiyê bûye û nêzîkî deqeyekê di nava ezmanê Tirkiyê de balafir maye. Li aliyê din Serok Erkanê Tirkiyê jî got wan di nava 5 deqeyan de 10 caran pîlotê Soxoya Rûsî agahdar kirine ku nêzîkî sînorê Tirkiyê nebe. Tirk dibêjin di sala 2013 de jî Rûsya du caran sînorê Tirkiyê derbas kiriye. Di mehên derbasbûyî de jî li gora ku Tirk dibêjin balafirên Rûsî carekê sînorên Tirkiyê derbas kirine. Vê carê jî ku 10 caran hişyar dane bal pîlot û pîlot guh nedaye wan, wan jî Soxoya 24 ya Rûsî li çiyayê Qizildax yê Turkmenan ku li parêzgeha Laziqiyê ye avêtine xar û ketina wê balafirê jî krîzeke gelekî mezin xiste navbera her du welatan û dibe ku Konseya Ewlekariyê Meclisil Em jî Emin li ser vê yekê jî civînekê çêbike. Berî ku derbasî dîmenan bibin ez hevalê min Mihêdîn dibê em ê dîmenan bibînin. Berî ku derbasî dîmenan bibin ez dixwazim vê jî ji we re bêjim. Tirkiye dixwaze ji Cerablosê ku li ser sînorê Tirkiye Cerablus bajarekî nêzikî Kobanê ye. Kobanê li vê derê dikeve. Ev jî çemê Ferat e. Kobanê li vir e. Tirkiye ev di destê DAIŞ'ê de ye Cerablus. Tirkiye dixwaze li vê mentiqê ji vê derê heta Ezazê, Ezaz jî qismek di destê Cebhet Nusra de ye, qismek di destê Artêşa Azad de ye, hinek jî destê DAIŞ'ê de ye. Gelek grûpên çekdar yên tundrew dibin Ezaz dibin destê wan de ye. Hinek Artêşa Azad jî heye. Ew jî li ser sînorê Tirkiye. Tirkiye dixwaze ji Cerablusê heta Ezazê ji wê derê heta ku digihê çiyayên Turkmenan herêma aram Mentiqal Amînê jî re dibêjin ava bike û Tirkiye îsrar dike ku di nava vê heftê de vê herêmê ava bike. Tirk dibêje ev herêm dikare xeterekê li ser mentiqeya li ser ewlekariya min çêbike. Ji ber vê yekê jî ez mecbûr im ji Cerablusê hetanî ciyayê Tirkmenan ku bêhtirî 120 kîlometreye ne li wê derê herêma aram ava bikim. Ji bo avakirina herêma aram jî niha Tirkiye piştgiriya Amerîka û hinek welatên din dixwaze. Bêguman bi avakirina vê herêma aram re gelek cihên Kurdan jî dikevine wê herêmê bi taybetî Ezazê, Babê ku ew jî gelek gundên Kurdan li wê derê hene. Piştre Tirkiye eger bi avakirina herêma aram dibêje ez ê wan penaberên ku li cem min dimînin li gora ku Tirk dibêjin nêzîkî 2 milyon penaberên Sûriyê hene ez ê wan penaberan li vê mentiqeya aram bicî bikim. Belê.